Karkirin bo serxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê ji bo Perlemanê Iraqê. Kadir û layengirên Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê li Komîta Batîfa berdewam in li palpiştîkirina vê lîstê û berbijêra bazinê duê Zaxo Sêmil û didine diyarkirin ku ew bi jivanin li roja dengdanê lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê û kandîda wan jimare 24 bi ser bixin. Wek ku jineke ku kadireke li Komîta Batîfa her li destpêka bangeşa hilbijartina me bernameyê xwe heye bo seredana û bo serxistina lista Hevpeymaniya Kurdistanê û me tîm çêkirîne bo seredana endama û me grûp grûp deynayne bo devera ji ber ku Komîta Batîfa sinurekê berfireh e yanî heta nav berwariya û devera Sindiya bi xwe ve digiretin. Bo vê çendê me amadekariyê di başê dikirîn û înşallah dê kar kîn bo serxistina lista Hevpeymaniya Kurdistanê. Tan û taybet yê di Komîta Rêkxistina Batîfa me bi temamî karê xwe kiriye bo serêxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê bi serokatiya Qubad Talebanî. Her wisa bi cidî kar dikin bo serêxistina kandîda me ya jimare 24 mamosta Sewsen Şahîn Mehmûd li Baznê du li Zax û Sêmêlê. Wekî lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê em paş piştgîriya lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê dikîn û bazinê Zax û Sêmêlê ku em harîkarîn gel kandîda me ya lîsta Hevpeymanî piştgîriyê dikîn û hemî şiyanê dixwe ve wek kadirê Komîta Batîfa. Sewsen Şahîn kandîda jimare 24 li ser lîsta Hevpeymaniya Kurdistanî didite diyarkirin ku wan baweriyeka zor bi hêz û şiyanên kadirê sinorê Komîta Batîfa heye bo serxistina vê lîstê. Ev rûke me seredana Komîta Rêkxistina Batîfa kiriye ji bo ji bo wê wekî ku em bangeşa hilbijartinê bikin. Her wesa em seredana hemî komîteyên dîtirê jî dikin. Înşallah dê lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê bi ser êxîn û ev e jî dê bi êgirtinê pêk ve karkirinê bitin. Bi rastî ji hemî kadir û karmendên komîtan digel me hevkar in. Kar li ser wê yekê dikin ku Hevpeymanî Kurdistan bi ser bêxin û înşallah em dê bi ser kevîn. Rojane li Komîteya Batîfa ji bo palpiştîkirin û karkirinê bo serxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê. Kadir û layêngerên Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê kar dikin da ku êdî zêdetir xizmeta vê deverê bihête kirin. Zêrevan Gulî, Badînan, Nahiya Batîfa.